Belê temaşevanên birêz, niha jî ez ê berê xwe bidim Lubnanê li cem mêvanê xwe birêz Ciwan Cafer, endamê Encûmena Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Birêz Ciwan, dem baş, spas ji bo beşdarbûna te. Çi agahiyên nû li ser pêla vegerê ji bo Efrînê li cem te heye? Roj baş ji kermanên qeneta ar tevayî re. Li cem me em taban em gî zanin ji pênce pênce de me dest bi rapelîna vegerê kir û rapelîn li ser du merhela bû. Merhela silef mekanî vegera wan bêtir 150,000 kes bû heta bi roja Eyda Qurbanê û Eyda Qurbanê û vir de de me dîsa dest pê kir merhela duyê ji rapelînê ma nêzîkî 410 mal heta bi niha heta bi roja û vegerîne. Lê bes zehmetiyê pir dibînin. Pir pir Wekû çi çi zehmetî dibînin mamoste Ciwan? Yek ji wê em PYD û rejîmê der dora mentiqa Şehba, kampa Şehba giştik bombe çandine wan û rejîmê ve tevayî. A duduyê Ferd ew nêlin milet vegere û heta milet ji wê ya cî jî kanibê vegere xwe xelaskê jî tiftilê li hêla Efrîn çekdar ferd dikin li ser wana 200 250 dolar ji wan distînin. Yani heva zehmetî pir çetin e. Belê. Çima te behsa wê yekê kir te got PYD li kampa nahêle. Sedem çi ye ku PYD naxwaze ev derbeder koçberkirî vegerin warê xwe? Niha em tevayî zanin PYD dixwaze ji milet re ew bike ino soz dabî wana ino em em ê vegerin em ê Efrînê tekrar rizgar bikin ji Tirka û ji çetava. Lê milet atex nema guhdarî wan nake ser dike sozê wan bêtir virin. Yani artax weudatê wan salek heva du sal kes artax qenaeta baweriya xwe pê nake. Lîzalek diftilin quwetê nêlin bi quwetê vegerin. Yani artaxa mesela nêlin hewna naxwazin vegerin li enî îstîfadê ji pişt wan dibînin. Belê. Birêz Ciwan te destpêka axaftana xwe de te behsê kir te got bêhtir 420 malbatî vegeriyane. Baş e ev piraniya van malbatan ji ku derê ji ku derê vegeriyane ji kampên Şehbayê yan li Helebê ne tevî ku niha tu Lubnanê dimînî beşek baş ji Lubnanê jî vedigerin. Erê erê tabî ê bêtirî wan ji Şehba û ji Lubnanê jî leno wedayê Lubnanê em dibînin zêde zehmetî ye. Wedayê iqtisadî wedayê meîşî nema, heyat nema, ciyan nema li bajarê Lubnanê. Ji bo wê em dixwazim li vira em deriyê milet daîmen û ebeden em milet we'î bikin berê xwe pêdin Efrînê. Û ji Lubnanê bêtirî dehe malbat 20 malbat derketin. Piryaniya wan li hinek jê çûyîn Senarê bi cih bûn, hinek jê çûyîn li Kaxê bi cih bûn, navçeyê Kaxê. Baş e kekê ciwan ev kesên vedigerin bi hêsanî dikarin mal û milkên xwe vegerînin? Wellahî heseb gundê di wê mentiqê hewna tê de gundiyê gundê di hewna tê de û çetê li wê derê. Belê. Yani hinek ji hinka ew dirine. Niha ê şiyê zehmetî ye. Lîwa Silêman Şah. Li cem me mesela li navçeyê Mabeta Çîçkê ji wê ew tire. Yani kanin bistîne. Yani biryara her navçeyekê li gorî wan çekdaran e, li gorî grûpên ku destê xwe dayîne ser wan navçeyan. Eywa erê tabî. Baş e. Dawîn pirsyar birêz Ciwan. Eger heye di rojên bê de kerwanên zêdetir vegerin. Wellahî heye yani soz heye ino pir vegerin. Lenî malbat lê çîçkê ev dibêjin dîsa dibêjin li Şehbayê mentiqe kirine ji meeskerê Stalîn ew tire yani. Yani çetin e zehmetî ino vegerin yani. Nêlin textê didin wana ino venegerin. Belê. Gelek spas ji bo birêz Ciwan Cafer endamê Encûmena Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.